Dema xweş temaşevanê hêja û em niha dîsa jî bernameyekê û balkêş were pêşkê bikin. Ez beriya dest pê bernameya xwe bikim ez leborîna xwe we dixwazim piçek înterneta min de û piskirek henin caran vêneya min disetkinit û em caran em ê biçin bên û em çanken û naçêbitin. Belê bernameya me dengê dîrok çanda Kurdî de ez de bernameyekê û dîsa û yew berê min ji we re dîsa û pêşkêş kiribû û bezirganiya Kurdistanê û ez ê we re pêşkêş bikim. Yani mijara bernameya me dîroka bezirganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê îro beşa şeşem ez ê we re pêşkêş bikim. Û beşa yekem, duyem, sêyem, çarem me û pir tişt û wera û pêşkêş kiribû û ez bêjim ser sinûran, ser Bakurê Rojhilat û Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê qaçaxçîtî, jiyana kolberan û bezirganiya sinûr, nefta Kurdistanê em serê wan sekinî bîn di bernameya çarem de dîsa em me wisa kir. Bernameya îro beşa şeşam de petrola Herêma Kurdistanê em ê ser wê biaxivin. Ji ber ku 21 gulana 2025 de Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û Mesrûr Barzanî li Washingtonê paytexta Amerîkayê li warê enerjiyê de û navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê du kompanyayên mezin yê Amerîkayê du peymanên petrolê û hatin imzakirin. imzakirin. Belê Giringiya wê peymanê ji bo Kurdistanê çi ye? Em ê îro ser wê baxivin. Ew giringiya li peymanê û sedema çêkirina wê beyî ku em behsa hin peymanên piştê 2014 bikin em fêm nakin. Divê em piçekê dîroka bezirganiyê piçekê û biçin û 2014 piçekê kewin kurtî behsa wê bikin û em ê paşê û bizanin fêm bikin ka bernameya me îro ser wan imzakirina peymanê nû çi ye. Peymana xeta Kerkûkê ya Yumurtalixê û em bijîna Ceyhanê û ji girabesta 50 sal bû ligel Tirkiyeyê çêkiribûn. Bi wê hikûmeta navendiya Iraqê navbera Kurdistanê û navbera Tirkiyeyê ew hatibû çêkirin. Hatibû imzakirin. Bi Rûsyayê û welatê din ji peymanê petrolê yên bi wê rengê hatin kirin. Dema ku imza hatin kirin weka welatên duelî li gorê hikûmeta Kurdistanê peymanê wê hatin kirin. Ew girêbest û peyman wek du welatên serbixwe beyî Iraqê hatin imzakirin. Di encama wan peymanan da di taybetî Tirkiye de bi firotina nefta Kurdistanê zêdetirî 10 milyar dolar anîbû Kurdistanê. Ew peyman ji bo serxebûna Kurdistanê zût ve mend bû. Ji ber ku rêyadarên Kurdan wek dewletekê tew digerin û serxebûna aborî bi dest xistin. Lê Tirkiye ji wê bezirganiya wê petrolê de bi rastî û pir pere jî û qazanç kir ji ber ku petrol nefta Kurdistanê û erzan distand. Li gor destûra li gor destûra dewleta Iraqê ya federal li di sala 2005 de hatiye diyarkirin ki pişka bütçeya ji 117 ji bo Kurdistanê hatiye terxankirin. Yani 117 bütçeya Iraqê ji bo Kurdistanê dabana. Hikûmeta Iraqê ew pişka bütçeye ji xa ji sala 2014 de birî û neyên dayîn û neda Kurdistanê. Rêveberiya wê demê Nûrî Malikî ji bo Kurdistanê desthilatdariya xwe ya di gaw bi gaw winda bûye wegere ji warê aborî de ceza da Kurd ceza kir. Li ser wê yekê hikûmeta Kurdistanê ji bo bidestxistina serxebûna aborî dest bi firotina neftê kir ji ber ku neçar bûn ku wê bikin. Dewleta Iraqê bi propaganda kir ku ji bo Kurd petrola Iraqê didizin. Ser ji dadgeha navnetewî kir, keştiyên ku ji wê demê petrola Kurdistanê hilgirin û demeke dirêj bendereke lîmaneke geran ku ji petrola nefta Kurdistanê wê divê wala bikin bi rastî cihê nedîtin ji ber ku milet ditirsa kesê nedî û ez bêjim Îsraîlê tinê wê demê û gota wan got bînin bendera me û petrola xwe û nefta xwe wala bikirin birine Îsraîlê. 17% para budçeya Kurdistanê biryarek li gorê peymana Hikûmeta Federalê Iraqê Kurdistanê bû. Derket holê ku budçeya 117 qet ji Kurdistanê ne yani ne hemû nehate dayîn. Em ê niha biçekenê ku çawan dayîne. Lewma Hikûmeta Federalê Iraqê rast neaqivî. Malikî budçeya Kurdistanê 105% birî piştê wê ji pere wê ew pere ji operasyona Toxayên Dîcleyê pêk anî û bi wan xerc kir. Operasyona Toxayê Dîcleyê ji dijî Kurdan hatibû avakirin. Ji ber ku hikûmeta Şia ji Bexdayê dixwest ku federasyonê gav bi gav holê rake Kurdan bê statû bihêle. Derket holê ku hikûmeta Iraqê hemû pişka budçeya xwe ya û bo Kurdan 117 nedaye. Ji para mehane ya wê demê ez bijim wê demê 585 milyon tenê 400 milyon ji bo Kurdistanê hatibû dayîn. Ew pişka budçeyê 112% bû. Hikûmeta Kurdistanê ji sala 2005 heta 2014 tenê 112% pişka budçeyê wergirtiye. 105% parê mayî ji ber sedemên cuda hat birîn. Yani hikûmeta Bexdayê perê budçeya Kurdistanê dizî bû. Bêjin Kurd nefta me dizî lê xwe budçeya Kurdan dizî û neda Kurdan ew diz bûn. Bi ihtimaleke mezin pişka budçeya 105 ewa wekî nedayî Kurdan bû toxaya operasyona Dîcleyê ku Nûrî Malikî dijî Kurdan awa kiribû hat xerckirin. Gerdelî ji serdema Malikî da ji hevdem bû digel serdema herî xirab a Iraqê. Amerîka di sala 2011 de hemû leşkerên xwe ji Iraqê vekişandibû. Li ser wê yekê hikûmeta Nûrî Malikî hêzekî girêdayî xwe serokwezîra xwe û navê wê Toxaya Operasyona Dîclê. Yani hinga wekî Heşdî Şabî, pîşka Heşdî Şabî Toxaya Operasyona Dîcleyê ava kiribû. Ew jî dijî Kurdan bû. Malikî ew hêz taybetî bi navçeyên Kurdistanê yên ku madeya 140 nakokî ew kî derbûn Kerkûk, Şengal, Rabia, Zomar û deverên cuda yên Kurdistanê bi cih kiribû. Armanc ne cîbicîkirina madeya 140 yani madeya 140 nedixwest wekî bête cih. Yek jî garantiya petrola Kurdistanê û dorpeçkirina Kurdistanê warê aborî de bû. Hêza xwe ji dijî Kurdistanê, dijî DAIŞê, ne dijî DAIŞê, dijî Kurdan çekdar kiribû. Û ambargoya aboriyê ku Iraqê ji dijî Kurdistanê dabû destpêkirin 6 mehan berdewam kir. Dema ku DAIŞê di Xizîrana 2014 de erîşê Iraqê kir, fermandarê Toxaya operasyonan hemû revîn û revîn û xwe spandin Hewlêrê û firokeyan derbasê Bexdayê bûn. Yani Kurdan ew xilas kirin û werê kirine û Bexdayê. Bi vê avayê artêşa Malikî ya şexsî jî ji ber ji hew bilaw bû çû. Holê rabû. Te hola rewe pişta operasyona Duhayên Dîcleyê ji Malêkî hat hilweşandin. Şiîyan rêxistinekê nû vegerandin û rêxistina Heşb el Şaî ava kirin. Çêrûka bi rastî Tuxayên û Dîcleyê, Tuxayên operasyona Dîcleyê ya Malêkî bi dirêj e. Lê em nikarin îro û mijara me nîne em nikarin ji ser vê sekinin. Ew kurtî mijwara ew anî ziman. Belê temaşevanê heja mêze bikin Baxdayê di sala 2014an de Dadgeha Bezîrganiya Navnetewî ya Parîsê yanî hakem dibêjinê doza 3 milyar dolar tezmînat ji li dijî Enqerê wekirîbû bi hêceta ki Tirkiye piştewaniya û û piştewaniya yanî digot ki digot ki Tirkiye alikariya Kurdan kiriye û îwara me û nefta me petrola me û diziye û Tirkiye alikariya wan kiriye û pir pere qazanç kirine ew 3 milyar dolar xwest. Ew doz ku bi qasî neh salan berdewam kir di sala 2023an de bi dawî bû. Dadgeha biryara dayînê û ez bêjim 1.5 milyar dolar tazmînat li Tirkiyeyê xwest. Piştê biryarê ji ez bêjim 20 25 Adara 2023an de wê herîkirina petrola Kurdistanê Ceyhanê ji alî Enqerê hatibû rewestandin. Herîkirina petrola Kurdistanê û sê sal in bi hatiye rewestandin û em bêjim herîkirina vê jî û hatiye astengkirin. Danûstandinê li vir navbera Tirkiye û navbera navendiya dewleta navendiya Iraqê ya yani Iraqê kirin Federala Federasyona Kurdistanê em bêjim derveyî ye yani êdî Kurdistana Federal Kurdistanê Kurdan pirs nakin. Bilê bil wan dewleta Tirkiye ya Iraqê û xwe ra bazaran dikin bi rastî zanînbûn jî kê herîkirina petrola Kurdistanê dest pê nakin kî dixwazin herîkirina Kurdan bi rastî davî bit ji holê ra bitin. Biborin ez cara êdî û bikevime tê de temaşevanê. Belê biborin temaşevanê hêja û ji ber wê yekê peymana davî ya 110 milyar dolar bi şîrketê Amerîkayê da bertekê bersivek li ser hewldanên Tirkiye û Iraqê yên dûrxistina Kurdistanê peymana petrolê ye ew. Ew ji bo wan bertekek e. Ji ber ku Tirkiye û hikûmeta navendî ya Iraqê zanîbûn, mesela min got nahalin petrola Kurdistanê herî bibe ji ber ku aboriya Kurdistanê hilweşe dixwazin. Piraniya keşeyên aborî yên Kurdistanê tên jiyîn ji hem ji ber pirsgirekên dewleta Iraqê ji hem jî ji ber sedemên siyasî aborî yên ku di Kurd xwe ra dijîn. Wek mînak sedema qeyrana aboriya siyasî ya bi navbera Hewlêrê û Baxdayê neteweperestên Ereb in Ereb ên ku Iraqê awayekî siyasî tew digerin ji ber ku pêkhatina federal ya Kurdan nerihet in û dixwazin wê demê pêkhatina federal ji holê rakin. Sedema serekê ya ku Bexdayê budçeya Kurdistanê bibire, encama siyaseta wê ya dijî Kurd e. Îran û Tirkiye ji wê warê de piştgiriya dewleta Iraqê dikin. Projeyên ku hatina bicihaninên ji 150. Hewcedariya bazara navxweyî pêk tînin. Bi gotinek din tevî vejîna sektora ji berhemanîna goşt û şîr tera pêdiviyan bazara navneteweyî Kurdistanê bi rastî naketin. Niha li em werin ser mijara xwe ya seriya îro. Belê Mesrûr Barzanî 17ê Gulanê bi serdanekê fermî çûbû Amerîkayê. Li Washingtonê paytextê Amerîkayê li warê enerjiyê de li navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û du kompanyayên yanî du şîrketên mezin ê Amerîkayê de du peymanên petrolê hatin îmzakirin. Dîsa çaksaziyên hikûmeta herêmê warên xurtkirinê jêrxana aborî, enerjî, kareba, sîstema bankayê, dîjîtalkirina xizmetguheriyên giştî yê hewlên pêkanîna kabîneya nû ya hikûmeta Kurdistanê beşên din gotûbêj kirin û ser wan biaxivîn. Li ser berdewamiya piştgirîkirina hêzên pêşmerge jî hatin kirin û ser wan jî axivîn. Wekî ku em dizanin ki bi salan e hêzên Amerîkayê yên koalîsyonan dixwazin artêşa pêşmergeyên bikin yek. Lê mixabin heta niha ew wê yekê û ser neketine. Hêj nebûne dil hêj du hêzên pêşmerge hene. Artêşa pêşmerge hên jî di bin kontrola her du partiyan mezin yên Başûra Kurdistanê ne. Ew yek jî bi rastî xizmeta Kurd û Kurdistanê doza Kurdistanê naketin. Di wê ew ji wê dew ji wê berden û hêzê xwe bikene yek. Ew tê wê wateyê ku peymana petrolê ya 110 milyar dolar ya ji navbera Dewleta Federal Kurdistanê û şîrketên Amerîkayê nîşan e ku Amerîka avakirina federal ya Kurdistanê îro garantî kiriye. Ji ber hewldanên Rêveberiya Erebî ya Bexdayê ya ji bo hilweşandina avahiya federal ya Iraqê xistine Kurdan bin desthilatiya xwe û rêya peymanên ku ji salan e û bi dewleta Tirkiye Îranê jî dike niha tên rewestandin û alîkariya hew dikin ya bi rastî ha ji hew jî henin û dixwazin Kurdan û asteng bikin. Ji dema ku bi rastî temaşevanê heja mêze bikin ji dema ku Saddam ji serhilatdariya ket Rêveberiya Amerîkayê her cure alîkariya piştgiriyê pêşkêşî Rêveberiya Bexdayê kiriye. Lê belê Şiayan mîna Saddam dew ji mezhebperestî û dijminatiyê li hemberê Kurdan neberdan. Ew bi dewleta Îranê re ketine nav her cure têkiliyan. Amerîka niha fêm kir ku polîtîkaya wan ên kevin di ser nekevin. Bi xeletî bîn, zanin xeletî bîn. Ji ber ku Iraq eqil nabit, nayê rê û Îranê xwe Îranê nakêşitin. Ji ber vê yekê wan fêm kirin ku ji bilî baweriya Kurdan piştgiriya wan ti çareyek din ji wan re nemaye. Girêdayiya peymana petrolê li Washingtonê ji bo danîna bingehên binesaziya ji bo xurtkirina aborî ya Herêma Kurdistanê, bicihkirina pergela bankayî ya Kurdistanê, pêşxistina xizmetguheriya girîng ên wekî enerjî û elektrîkê û dijîtalîzekirina xizmetguheriyên giştî gelek têkiliyên hatin lidarxistin. Em piçek û paş ve biçin mêze bikin temaşevanê hêja. Di referanduma serxwebûna ya di 25 Îlûnê hat lidarxistin de tevî berteka Bexdayê û hin welatên wekî Amerîka jî rêjeya beşdarbûna 72.62% bû. Yanî 192.7 em bêjin 193 kesên ku beşdariya referandumê bûn dengê xwe dane serxwebûna Kurdistanê. Wê referandumê tirs ji hemû dewletên kolonyalîst kir ji ber vê yekê dewletên kolonyalîst ê wek yanî taybetî wekî Tirkiye û Îranê dijî Kurdan dest pê piştgiriya hikûmeta navendî ya Bexdayê kirin. Bi salan e ku Bexda her cure entrîkayan û astengiyên diafirîne çêdike ku di rê ji ber xizmetên bankayî, xizmetên dînî aborî aliyê Kurdistanê bigire. Bexda ku ji dijî referanduma serxwebûnê yê naxoxbar a ku di 25 Îlûnê ji Herêma Kurdistanê pêk hat, piştî referandumê dûrpeş li ser Herêma Kurdistanê ferz kir û hikûmeta navendî ya Bexdayê jî ji hêla Îran û Tirkiye tê piştgirî kirin. Di encama xiyaneta ku ji Kerkûkê û deverên Kurdistanê yên naxoxî li ser û hene di nav sînorên hikûmeta û Herêma Kurdistanê de ketin bin kontrola hikûmeta navendî bi rastî mixabin. Di 21 Cotmehê de hêzê Iraqê deriyê sînorê İbrahim Xelîl aliyê Iraqê Xabûrê ku xala derbasbûnê yê di navbera Tirkiye Iraqê de bû ji hêzên pêşmerge wergirtin û hat ket bin kontrola wan de. Piştê dagirkirina Kerkûk û deverên Kurdistanê yên naxoxî li ser aliyê Haşdî Şebî ew Hizbê İslamiyê terorîst û artêşa Iraqê dorbeçên aborî li ser Kurdistanê hatin sapandin. Di sala 2017 de Banka Navendî Iraqê ferman da bankayên taybet ku şaxên xwe yên hikûmet ya hikûmeta Herêma Kurdistanê nav hefteyekê de bigirin armanca wê yekê felçkirina aboriya Kurdistanê ji holê rakirina federasyonê bû. Dîsa pêşeroja na projeya rêya pêşveçûnê yan jî pêşeroja rêya geşepêdanê ku Tirkiye wan salê borî li hikûmeta navendî Iraqê re imza kir, tu xeber neda Kurdan, çi pirs Kurdan nekirin, her du dewletan navbera xwe de imza kirin. Ew jî seba çi bû mêze bikin? Ji bo felçkirina aboriya Kurdistanê bi temamî girêdayiya Îran, Iraq û Tirkiyeyê bû. Yani Kurdistanê girê bidene wan, a ji hola aboriyê de girê dene wan. Ji ber ku ew dixwazin ku wê rê ji derveyî axa Kurdistanê bixin. Lê belê şansê serkeftina nayê zanîn bi rastî ew rêka Kurd yani Tirkiye çekê neçekê ew nayê zanîn. Ji ber ku alozî ji şerê dawiyê Rojhilata Navîn şansê serkeftina Tirkiyeyê di çêkirina bir wê rê û pir kêm e. Tirkiyeyê ji ber ku ji projeya rêya Hewrişîmê ya Çînê dîsa rêya Biharetê a Hindistanê dîsa rêya gazê ya Deryaya Spî hate dûrxistin. Tirkiye pirs nekirin, welatê dî Tirkiye pirs nekirin, tiştek çi peyman ji Tirkiye neçêkirin, Tirkiye ji rabû Iraqê projeya rêya geşepêdanê hat imzakirin. Bi rastî heta niha çi tişkine, ew jî nav sinirê Kurdistanê de naşit yani. Bila Kurd tiştek qazanc nekin. Ew sedema wan û yara wan ew e. Em hêvî dikin ji serkev jî nakewin, naçêkin jî ki. Bi rastî ew dewlet naxwazin ki Tirkiye ew bi rastî ew dewletê dijî ki. Tiştek Tirkiye nexwestin ew jî nixwazin Tirkiye û bi rastî wê projeyê de û ser bikewtin. Kurdistanê di firotina petrolê bi rastî wextê hate rewesandin ziyanekê mezin dîtin. Mesela û nayê zanîn ku çiqas pereyê hikûmeta federal ya Kurdistanê ji bankayê Tirkiyeyê Halk Bankê de Tirkiyeyê hate razandin û çiqas hate danîn ew nayê zanîn. Tirkiye çiqas qazanç kir, çiqas dizî ew jî nayê zanîn. Petrol jî niha jî bi bihayekê pir erzanî ji Tirkiyeyê hat firotin. Mînakek din ji em ew e ku di sala 2020 de piştê ku ji Banka Navendî ya Lubnanê îflas kir, 2020 de Banka Navendî ya Lubnanê îflas kir. Şîrketa Dîlût yanî ya şîrketa ser vê şîrketa Dîlût ragihand ku Herêma Kurdistanê 667 milyon dolar di banka navborî ya banka wan de heye. Ew pere hat astengkirin û bi rastî Herêma Kurdistanê ew pere nehate vegerandin. Kurdistanê zararekê mezin li wê jî dît. Belê werin em kurtasî li ser sîstema banka ya Herêma Kurdistanê bi sekinîn paşê dîsa biçin ser mijara xwe. Hem bankê herêmî hem jî bankê navnetewî ji Herêma Federalî ya Kurdistanê kar dikin. Ew bank ji bo karsaz û kesên ku ji Herêma Kurdistanê cûrbecûr û xizmetên bankayî pêş dikin. Ji bo dolar rêjeyên din ên danûstandinê Herêma Kurdistanê digel dînara Iraqî rêjeyên din ên danûstandinê yên mîna dolarê Amerîkayê ji têne bikaranîn. Ew rewş têkiliyên aborî û çalakiyên bezirganiyê yê Herêma Kurdistanê bi girêdayiyê yê ku di asta navnetewî de ye. Xizmetguheriyên bankayî yê Herêma Kurdistanê hesabên emanetê, qerz, webergûnan, muameleyê danûstandinê biyanî û xizmetên din ên darayî dihemîne. Ew xizmet ji bo dabînkirina pêwîstiyên darayî yên kesên ku karsaziyên Herêma Kurdistanê têne pêşkêş kirin. Mixabin ji ber ku Kurdistan federe û Baxdayê ji bin hikûmeta navendî ye, pergela bankayê ji Herêma Federal ji hola ji hêla Bankayê Navendî ya Iraqê tê birêvekirin. Lê belê hikûmeta Herêmê Kurdistanê rêzikname û qanûnên xwe jî darayî jî hene. Ew nîşana xweseriya aborî ya Herêma Kurdistanê ye. Lê belê peymana nû ya federal jî hin danûstandinan ku ji Amerîkayê hatiye kirin nîşan didin ku ji pergela bankayî yê nû ji hin guhertin dê çi bibin û hikûmeta Kurdistanê Federal di xweseriyê aborî bêtir bi dest bixe û dê baştir bibe. Şahawan Abdullah Serokê Yekîtiya Kartên Vîza yê Bankayê Kurdistanê di sala 2019an de got ku em ji bo geştyara û tên Herêma Kurdistanê rêyekê mezin peyda bikin ku ew bikarin xizmeta kartên vîza û kartên Mastercard sûd werbigirin. Ew karûbar bankayê mezin bikare û bi rastî tiştekê baş jî bû ku wê demê hat bikaranîn û biryarek danandin û tiştekê pir baş bû. Peymanên di navbera Hewlêrê û Dewletê Yekbûyî yanî Amerîkayê di bibe deriyekî girîng ji bo xurtkirina têkiliyên bazirganiyê, encama bandora wan û şîrketên li ser mazereta derve ya Amerîkayê siyaseta Amerîkayê ye. Ji ber vê yekê bandora van peymanên siyasî nîşan dide ku Iraq rêveberiya Baxdayê pir cidî nagire. Her çend rêveberiya Baxdayê got ku em peymana bi navbera Hewlêrê Amerîkayê nas nakin. Yani hefteya ez bêjim wê hefteyê ku Bexdayê got ew peymana navbera Amerîkayê û ya Kurdistanê hatiye çêkirin em nas nakin. Ew ne xwediyê lê bi rastî ew ne xwediyê desthilatdariyekê ji peymanekê ji Amerîka tê de beşdar bi betal bike nikarin. Lê belê peymanê aborî yên ji wê rengê ne ku nû ne û berê jî hatiye berê jî ew hatine imzakirin ew nû nînin ew peymanê wiha û ne nû ne berê jî kê hatine imzakirin wextê û petrola Kurdan hate rewestandin ewan dîsa bikirin. Hikmeta navendî ya Bexdayê jî wekî di sala 2014an de dîsa navbera peymanên petrolê yên ku ji hêla Kurdistana Federal hatiye çêkirin di doz wegiriya. Yanî mazereta petrolê ya Iraqê doz dijî peymanên gazê yên mazereta çavkaniyên xezayî yê Herêma Kurdistanê wekir, em dizane ew wekir, 28ê meha Gulanê mazereta darayî ya Iraqê yanî wê mehê Iraqê û Hewlerê ragihand ku em nikarin meaşê Kurdistanê bişînin got û em naşînin. Li ser wê biryarê Iraqê Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan ragihand got heger Iraq heger beriya cejna qurbanê maf û da cidî maf û şahisteyên darayî yê gelê Kurdistanê û neyên şandin û guhereke meaşê wan guheke neyên şandin helwesta me cidî ye û em ê û wê ragihînin. Dîsa mazereta darayî ya Herêma Kurdistanê got ku biryara Iraqê ji dijî destûrê ye, ji destûra û federê ye. Ji ber ku çerçeweya bütçeya 2025 da da çêkirî 9 trilyon dîlar ku dînarên ku ji divê werin şandin Hewlêrê nehatiye şandin. Ew wisa got. Hikûmeta Kurdistanê jî ew bersîv da. Cîgirê û Serokê Parlamentoya Iraqê Şax ez Şaxewan Abdullah di bersîva biryara Bexdayê ya neşandina mûçeyan ku ji bo Kurdistanê re got ku di dem hatiye ku fraksiyonên Kurdî ji Bexdayê wekişînin. Ya parlamentoya Bexdayê wekişînin. Her çend heta niha parlamenterên Kurd ên di parlamentoya Iraqê di wê wareyê daxuyanî dane jî lê ew yek qet neçêbûye. Ji ber ku navbera partiyên Kurd yekîtî tune ye. Li ser wê yekê mixabin heta niha ew ser neketine wê milê de û ew biryar nedane û neçêbûye. Çend car gotine jî. Hikûmeta Bexdayê di her rêbazên bikar bîne ku ji Kurdan ji hêla aborî bitapsîne wan bêtir bi xwe re girê bide. Ji ber ku ew dizanin ku serxebûna aborî ya Kurdan di serxebûna siyasî ji bo Kurdistanê bîne ew wê dizanin. Ew ê ji bo pêşgirtina wê yekê tedbîrên cûrbecûr bigirin. Li ser berteqa Bexdayê. Wezareta Karên Derve yê Amerîkayê li ser peymanên Amerîka û Herêma Kurdistanê ragihand ku got em piştgirî peymanên dikin got. Ku em piştgirî û sozê xwe nin got. Wextê ew gotin Iraq zêde nikare çi tiştê ketin. Em bibînin ku wegera şîrketên Amerîkayê ji bo herêma herêmê imzakirina peymanên ji bo şîrketê Kurdî re bi taybetî bi serdema serokatiya Donald Trump de di wêjîna aboriyê ji hin serkeftinên siyasî herêma Kurdistanê bîne ew bêne ew di berjewendiya herêma Kurdistanê ye ku hikûmeta federal a û Baxdayê bi berdewamiyê li di şer û aloziyên mezhebî de ne bi rastî. Pêwîst e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê tedbîran bigire ku desthilatdariyan Herêma Kurdistanê yek bike û rab û hikûmeta navendî Iraqê bigire ku mafê wan yê federal betal û betal bike di wê hindek tedbîran bihingire. Bêguman ew hewce ne ku di baldarî li ser wê mijarê niqaş bikin, piştgirî qanûnî û siyasî bistînin û binesazî û ji bo peymanên nû yên ku ji pêşerojê de bi şîrketên biyanî yê werin werin Kurdistanê bi peymanên nû biçê bikin. Wezîrê berê yê derve Amerîkayê Mike Pompeo ku di navbera salên bêjim 2017an 2021 de wekî wezîrê derve xebitî bi boneya serdana serokwezîrê û hikûmeta Kurdistanê û em bêjin birêz Mesrûr Barzanî ji bo Washingtonê rojnameya New York Postê de gotarek ser navê û wê got ku Kurd hêjayî baştir in nivîsand. Dîsa got Amerîka çawa dikare piştgirî bide hevalbendê xwe yê bidestxistina azadiyê de. Wî nivîsî. Wekî ku li vir tê dîtin ku bi rastî mizgîniyek derdikeva holê ku ji Kurda ku Rojhilata Navîn cihê xwe yê heqkirî bigire bibîne. Pêşî derketina dewleta yekbûyî ya Kurdistanê û kabûsa herî xirab a kolonyalîstan bi rastî nayê girtin. Kurd di wê warê de û bixebitin û mizgîniyekê baş bidine gelê xwe. Dîsa di sala 2000 û ez bêjim pêncan belê 2005 de piraniya Iraqiyan dengê xwe dan ji pejirandina destûriya federasyonê em wê dizanin. Lê belê sîstema federal Iraqê tenê li ser kaxezê ma. Federalîzm wekî ku diviyabû bihata bicihanîn nehat bicihanîn yani nehate cihê xwe bi rastî tu cama ew nehate bicihanîn. Rewşa xirab a aborî siyasî ya Iraqê ne ji ber sîstema federal e lê ji ber wê yekî. Tu car nehêla ku sîstema federal bête bicihkirin. Astengî derêxistin, xura kirin û perê Kurdan nedan û ket nav şeran da, şerê mezhebî da û dijminatiya Kurdan kirin. Ji ber vê ye, ji ber vê tu car jî kê demokrasî jî neçêbû û nayête cih jî kir. Ji ber şahiyan Iraqê mîna rêveberî Bi rêz vê jî negirtine. Bi teşvîqa Tirkiye û Îranê jî ke dixwazin ji wê federalizmê jî hole rakin. Heremê. Herêmên Kurdan yan jî Kurdistanê xwedî çavkaniyên xezayî yên girîng in ku ji wan ji hêla aborî jî xweser dikin. Lê belê ew çavkanî, ew dewlemendî an jî aliyên dewletê kolonyalîsta têra xwe hatin talankirin. An jî kê ji bê dewletbûnê ji bo Kurdan jî ne mimkûn bû Kurd wan bikar bînin. 45 milyar bermîl petrol ji Herêma Kurdistanê heye. Çavkaniyên girîng ên gaza xwezayiyê hene. Her wiha herêmên Kurdî gelek madeyên hêja yê bin erd yê ser erd hene ku ji ber astengiyên siyasî yên dewletê Iraqê û dest lê nedane û nehatine bikaranîn. Bexdayê di sala 2014 de budçeya Kurdistanê kêm kir, navbera salên 2014 an 2023 an de ji Iraqê ti pişka budçeya ji bo Herêma Kurdistanê neşand. Wê budçeya xwe ji 117 kêm kir ji gir hezar û da, bigir 112. Ji ber wê yekê Iraqê budçeya Herêma Kurdistanê qut kir, ew neçar man, Kurd neçar man ki rast û rast petrola xwe bifirûşin. Ji ber ku nekarin çayê bikin, nekarin û maaşê û karmendê xwe û yê karkerê xwe bidin. Ji ber ku budçeya Herêma Kurdistanê nikarin ça min gotî nûçeyên karmendê û karkerê xwe bidin, dewleta federal ya Kurdistanê divê ku ji bo çavkaniyên têrker û ji hêla aborî de bibîne. Bêguman şîrketê Amerîka di rolekê mezin bi pêşxastina gaz û petrolê di Herêma Kurdistanê bilîzin. Em wê dizanin. Ji ber ku pêşgireka herî giring a Kurdistanê webûna bazarên cîhanî ye û divê Kurd derkewta bazara cîhanê. Kurd nederkewta bazara cîhanê bi rastî astengiya pir mezin derkewt. Kurd nikarin û petrola xwe, gaza xwe û tiştê xwe dinyayê firûşin. Wê demê herêma û hikûmeta Herêma Kurdistanê û petrola Kurdistanê dişand bazarê cîhanê, yani pêşiya 2014 de. Rojane bi rastî hêj nehatibû rewestandin. Em mêze bikin pê temaşevanê hene. Wê demê rojane 1 milyon bermîl petrol li rêya Ceyhanê û ji li Kerkûkê dihat şandin bazarê cîhanê. Hinga Kerkûk û bi destê Kurdan de bû û Kerkûk û Herêma Kurdistanê dişandin Ceyhanê. 1 milyon bermîl. Ew miqdar di petrola Azerbaycanê ya ku ji bi rêya Baku, Tiflis û Ceyhanê dihat şandin zêdetir bû. Li gorî hesabê wê demê ew Kurd, yani Kurdan dixwest ku bigehe ji asta çêkirî yan jî yan hilberînê herî kêm 1 milyon bermîl rojane dibû ku armanca serxebûna Kurdistanê dombar bike, dest bixe. Di sala 2014 de dema ku di bihayên navînî ez bêjim 83 dolar bû, belê 83 dolar ji bo her bermîlekê were hesibandin. Kurdistan di rojane 83 milyon dolar wê hesab biket, 83 milyon dolar wê demê mehê du milyar nîv dolar, yani du milyar pêncsed milyon dolar. Ya salê dike çiqas? Salê dike seh milyar dolar dikir. Dema ku em ji ber çawan bigirin ku di sala du hezar û bîstêyan de ki hinardekirina rojane bi tabî kêm bû, bi rastî piştê û Kurd û nav Iraqê ketin nakokî û ew kêm bû, kete çar sed û ez bêjim. Hinardekirina rojane 450,000 bermîl bû. Ew em dikare rojane nêzîkê 7 milyon dolar bû rojekî. Mehê 1 milyar 200 milyon dolar. Di salê jî dike nêzîkê em bêjin 14 milyar dolar û qazanç dikir Herêma Kurdistanê. Bêguman hema nîva wê diçû bi rastî şîrketan û mûçeyan lêçûnan dihat û dihat kêmkirin. Lê mixabin ew pere diçû Baxdayê û Baxdayê jî kê û mûçeya Kurdan wirê dikir, hemû jî wirê nedikir. Dibirî Baxdayê jî kê pir karekê kar dikir, Tirkiye jî karekê kar dikir. Kurdan zarar dikirin û Kurdan zêde pere nedima. Ew çima bê dewletbûn e. Bê dewletbûn her çar milê Kurdan, petrola wan, gaza wan, her çar milê Kurdan hemû talan dikin, hemû Kurdan dixapînin, pelê Kurdan dixwin, tiştekî bo Kurdan nayê. Aboriya Kurdan bi rastî û wê halê dane. Di nîva yekem û em bêjin 6 mehê 2020 de beyî pereyê ku ji hilberînê veguhestin depokirina petrolê hatiye dayîn bi saya firotina petrolê bi rêya Ceyhanê û ji cîhanê we derve diçû derve 3 milyon dolar û rastî û qazanç dikir. Bi texmînî ku ji heman performans di nîvê duyemîn yanî 6 mehê dî jî ke em bîne ser vê ew dike 6 milyar dolarî zêdetir e. Lê belê di sala 2020 de ji biryara dadgeha nav netewî ya Parîsê herîkirina petrolê ji ciha ya Ceyhanê rawestandin û bi rastî wextê hate rawestandin hikûmet û xelkê Kurdistanê gelê Kurdistanê ziyanekê û mezin û xwarin dest biketin. Lê belê piştê ku peymana nû ji eger dewleta federal Kurdistanê bikar bîne rojane ya ger Amerîkayê kirî yan nû rojane 1 milyon bermîl petrol bifirûşe wekî ku di sala 2014 kiribû dê 85 an jî 100 milyon dolar rojane qazanç bike. Eger bixwaze ew jî tabî mehê û dike pir pere dike mehê dike milyar çend milyar û pere. Eger bixwaze wê yekê bibe gaveke girîng ji bo serxebûna Kurdistanê ye ew rastî. Peymana nû ya û yên ji Amerîkayê hatiye kirin yên ku werin çêkirin dê azadiya aborî jî bide Kurdan. Em ê bibin di hêzekê û ew ê di bibin hêzekê stratejîk heremî û azadî û aborî de bi nave daviya serxebûnê bibe Kurdan û bi rastî stratejîkê aborî de mezin jî kî bide hem Rojhilata Navîn hem jî cîhanê de tê bikire. Pêwîst e behsa hin rewşên gumanbar û peymanê petrolê jî bi rastî em bêjin em wê bêjin wan jî kê ka guman çi ye bi rastî. Li Rojhilata Navîn de bi taybetî ji piştê şerê İsrail Hamas, İsrail Hizbullah, Sûriye rejîma Esad ket û bi rastî kolonyalîstê û heremê û ketin û tirs kete dilê wan da İranê pêşpûnên wê yanî axtapûtên wê darbeyekê mezin xwarin hikûmeta Iraqê wê demê ji hin rêxistinên terorîstê İslamî û qedexe kirin tirsan qedexe kirin ji ber ku ditirsan ku İsrail êrişî Iraqê bikitin. Û ez bêjim heştî şabî jî girê dane û artêşa Iraqê lê bi rastî dire wan dikin hêj siyaseta İsraîlê Amerîkayê û zextê wan ser Iraqê heye û. Divê Heşdî Şebî dabiyê yan holê rakin û ya tiştekê bikin. Ji ber vê yekê Amerîka jî bi Îsraîl jî kê hikûmeta Baxdayê û aciz in. Ji ber wê yekê wî peymana petrolê gazê şîrketên Kurdistanê hatin îmzakirin. Em nizanin gelo ew peymana petrolê û gazê ku şîrketên Amerîkayê bi şîrketên Kurdan de çêkirine pêşwaziya germ a ku birêz Mesrûr Barzanî ji Amerîkayê wergirtiye û tê wê wateyê ku Amerîka dixwaze serxebûna Kurdistanê pêş bixe an jî manevreyekê siyasî ye ku ji bo zextkirina hikûmeta navendiya Bexdayê ye. Yanî bi zext dene ser û hikûmeta navendiya Bexdayê kî bête rê û ser û xeberê wan bisekine. Em bi rastî wan nizanin. Em ê wan rojê û bêta pêşerojê de bi rastî em ê wan bibînin, bizanin ka ew peyman çima hatiye kirin, em ê bizanin. Dîsa tiştek dî Mike Pompeo dibêje ku divê Amerîka serxebûna Kurdistanê de stratejiya xwe ya Rojhilata Navîn de bihemîne, biçêke. Ew tevê wê maneyekî vateyekî rojava Amerîkayê û serxebûna Kurdistanê ji jî bi rastî heye yanî heke bi rastî û rast dibêjin tiştek demekî baş bo Kurdan heye. Vêteya peymana aborî li vir çêtir tê famkirin em bêjin heke rast bin. Tirs û lez û lêzbûna Tirkiyê nîşan dide wan ku berê ku ji ser ji mijarê îstixbaratê wegirtibûn ji bo pêşîgirtina wê yekê û hewl didin ku pêşiya wê bigirin. Bi rastî bê lê Tirkiye û nav pir xapandina na dijî Tirkiye de nav wan pêlê hev û ser Abdullah Öcalan da pir lîstikan ser Kurdan dileyzin, Kurdan bixapînin û Tirkiye rêya PKK de hesaban dike çiqas zerarê bide Kurdan ser wan hesaban dike. Lê ew lez û bez hewldanên dawînê dewleta polîsê Tirkiyeyê Îran, Iraq û bi rastî ya Sûriyeyê ye jî. Belê temaşevanê hêja peymana aborî yê Amerîkayê yê Rojhilata Navîn de berdewamiya peymanên Îbrahîm peymanên ya digotin dibêjin peymana Abraham ku bingehên wan ji serdema Trump wextê yekemî de hatiye kirin wextê yekem têkiliyên bi welatên kendavê yan dibêjin körfez bêjin welatê körfez kendavê wek weberdênanên îmaratên yekmayî îmaratên ereban em bêjin yên û Erebistana Saudî warê enerjî, binesaziyê û projeya em bêjin ez bêjim 2.5 milyar dolarî ji Urdunê di sala 2014 an de wî çêkiribûn. Peymana herî dawiyê ya petrola Kurdistanê berdewamiya dîplomasiya cîhanê û berdemiya em bêjin peymana Abraham e. Kurdistan lihevkirina aborî ya ku ji encama serkeftina dîplomatîk de pêk hat ji ambargoya 2017an de li vir serketina herî mezin û ew peymanê hene. Serxebûna Kurdistanê tê wê demekî mimkun dibe ku Dewleta Federal ya Kurdistanê çavkaniyên xwe yên xezayî yên rûberî yanî yê ser axê yê bin erdê de gorî berjewandiyê Kurd û Kurdistanê bikar bîne. Dewletên kolonyalîst çavkaniyên xezayî yê Kurdistanê ji têra xwe bikar anîne û talan kirine. Divê ew yek niha were rawestandin û were bikaranîn, alî Kurdan de were bikaranîn. Lê belê tevî ku hilbijartin bi mehan e û Başûra Kurdistanê tên lidarxistin jî hin jî hikûmeta nehatiye avakirin. Yanî hikûmeta Kurdistanê mehan e hilbijartin çêbûye hêj nehatiye avakirin. Ew ji berjewandiya doza Kurd û Kurdistanê ne di wê partiya Kurdan, rêxistinê Kurdan bine cenhew û hikûmeta xwe çêkin. Ew hikûmetekî wextê neyte çêkirin, wextê artêşa pêşmerge nebite yek, ew heme zarara Kurdan e, Kurd û Kurdistanê ne. Ew peymanê heme betal dibin. Bo Kurd, bo kolonyalistan tiştekê baş e, bo Kurdan tiştekê ne baş e. Kurd eqil bin, bêne cem hew û tiştê xwe biçêkin, wekî dewleta Kurdistanê ava bibite. Em nabêjin sibê, lê bingeha wê divê bavêjin. Ji ber ku wara xwe çêkirine, ji xwe bingeha xwe danandine. Ew yek jî bi serxebûna Kurdistanê bi bigire. Divê Kurd bi vê pêvejiyê de dew ji siyaseta xwe ya alîgariya Türkan û berden. Em bêjin minaxekî pir xurafe ye. Dewleta Federal ya Kurdistanê piştgirî dide û projeya Bahçeli, projeya Erdogan, projeya Abdullah Öcalan tiştekî nebaş e bo Kurdan bi rastî. Divê dew ji wê berden, ew zarar e bo Kurdan. Tiştekî nebaş e. Belê temaşevanê hêja, hatine û dawiya bernameya xwe û ya beşa şeşan. Biburin û ez carê dî û bikewmê bi rastî. Belê biburin temaşewa hene hêja û carê dî vêneya min sekînî û ez neçar bûm carê dî bêmê. Belê temaşewan hêja. Ez bêjim û ser wê em pirsek kirîn me û pir agahdarî da we û ser bezirganiyê bi rastî dibe ku temaşewanê me kêm be, ji ber ku tiştek giringtir û Bakura Kurdistanê û hene Rojavayê hene Kurd zeftî li ser siyasetê setkenin, guhdarê siyasetê dikin ka siyaseta Kurdan tê çawa be, çi bitin. Lê gere temaşewanê hêja wê bizanin. Bingeha Kurdistanekî yekbûyî ser aboriye deçetin. Kurd warê aboriye ser bikewin, serxebûna xwe jî kê ser bikewin. Serxebûna xwe ya siyasî jî ser bikewin. Heker aboriye ser nikewin, heke aboriya wan bê talankirin, heke xezayiya û dewlemendiya wê ser erdê ya bin erdê û heta bite û talankirin û bite bikar, Kurd ser nakewin. Divê Kurd wê alî da bi rastî caran bi guhdarî û bezirganî û aboriyê jî bike, ser wan jî bisekin. Bi rastî ez dixwazim caran ser bezirganiyê, ser aboriya Kurdistanê caran hinek mêvanan gazî bikim. Lê ez mêze û Facebookê dikim, ez mêze û rojnameyan dikim, kunc nivîsê rojnameyan dikim. Çike ser aboriyê bi rastî pir hindik ser aboriyê, ser bezirganiyê dinivîsin. Yani ez mêvanekî nabînim ku wekî gazî bikem em riha ser aboriyê, ser bezirganiyê û bezirganiya Kurdistanê û biaxivin. Eke yek baweriyê xwe diket bila telefonê bide te min, mêvanê temaşewana bide te min, rewşenbîrekê Kurd, em ser wê û biaxivin, ser wê û agahdarî bidine gelê xwe. Min nevê ez tenê bi rastî biaxivim û Kurd bêjin ewa çiye hinde qeder diaxivin, Kurd wê nebêjin û ez wan asteng nekim. Ser wê û temaşewanê xwe leboriyê û leborîna xwe dixwazim berê me û rastî û mijara me îro hinde qeder bû. Em hatine û dawiya bernameya xwe û bernameya me ya beşa şeşem ra xulas bî û bernameyekî dî û ya heftem da eger mêvanek neyê û ez neçarim dîsa tinê û ji ser wê baqivim, em ê ser bezirganiya Bakura Kurdistanê û bisekinin bizerkî, ji ber ku pir pir girîng e ser Bakura Kurdistanê ka çand te talankirin, ka çi Türkiye, dewleta Türkiye çi tînte serê me wextê Osmaniyan de û heta niha tînte serê me. Em ê ser wan belkî yek du bernameyan em ê biçêkin. Temaşewanê hêja. Zor spas bo guhdariya we û bernameya we li ser dîroka bezirganiya Kurdistanê bandora we li ser siyasetê beşa şeşem li vir qediya. Ez ê demekî bernameyekê ji we re pêşkêş bikim. Zor spas bo guhdariya we. Bi nav xweşiyê de bimînin bi xatirê we.